Artemisia Gentileschi, Angelica Kaufman, Clara Peters, Rosa Bonheur, Mary Cassatt, Maria Blanchard Karen tevahiya van hünermendan li müzexaneya Tyson Bornemisya ya li Madridê têne pêşedan. Gelek ji wan akademisyen yan jî xwedî xelatên girîng bûn û karên wan pir bi qîmet bûn. Ew jin zana û kozmopolit bûn. Lê çi bi serê wan sterkên biriqandê hat ku li gor hevkarên wan yên mêr em di derbarê wan de pir kêm tiştan dizanin. Derhinerê hunerî Guillermo Solana dibêje ku ev pêşenge hunermendên mezin yên jin ji nû ve kifş dike. Ev pêşengehe di serî da hunermendên jinên pir hêja derdixe holê. Yên li şîna ku werin ji bîrkirin hatine jêbirin. Ji ber ku gelek ji wan pir serkeftî bûn, lê di seda 19 da ji pertûkên dîrokiyên hunerî û mûzexanan da hatin derxistin. Solana dibêje ku hunermendên jin yên wênekar her mijar û her cure xêzkirine. Ev pêşengehe nîşan dide ku hunermendên jin mîna ku caran tê hizirkirin nebtinê gul û fêkî yan jî portrê xêzkirine. Berû vajî ew li ser hemû mijaran xebitîne û pêş dabirine. Di dîrokê de jin ji saziyên hunerê hatine dûrxistin. Ji bilî çend îstîsnayan nehatiye hiştin ku jin herin dibistanên fermî yên hunerî pêşedanan darbixin û karên xwe bikin. Rocio de la Villa berpirsê pêşengehê balê dikşîne ser dema jêbirin û givaştinên ser hunermendên jin. Derbarê herî mezin di salên sedên bîstan de pêk hat. Demê li Rojava jinan, mafê, dengdanê perwerdê, tevaya zanîngehan, destê xwe veînan. Li wî demî berhemên huneriyê wan jinan hate pêşkêşkirin. Ji ber qanûnên fermiyên wê demê hunermendên jin bi temamî jêhatî û hêja nedihatin hesibandin. Esther Romero Siez, dîrokzana hunerê û pspora lêkolînên zayendî dibêje ku ev yek pêk hat ji ber ku gotara dîrokî ji aliyê nivîskarên mêr ve dihat afirandin. Ese canon patriarcal se genera básicamente porque el relato Her tişte girêdaya pêk ve ka kîvê gutarê, kîvan hemî romanên jêhatî pêşkêşkirin û afirandin û yê nivîsandin. Yên ku biryar didin ka çi karên hunerî yên hunermendên mezin zelan bî û jin li wan çîrokan da nebîn. Bi saya destketiyên hunera feminîst û dîroka hunerê îro gelek berhemên jinan ji depoyên müzexaneyan hatine derxistin. Di vê pêşengehê de karên hunermendên jin ji dawiya sed sala şanzdan heya destpêka ya bîstan bi heşt beşan têne pêşedan. Her beş mijarên girîngê dîrokan jinan dide berçavan û nîşan dide ku hunermendên jin çawa tevlî, hin, raman û dozan bûne. Pêşengeh wê li Madridê heta çarê Sibata 2024 bidome. Piştre wê guhertoyek piçûktir ya pêşengehê li müzexaneya Art li Remagen, Almanya were pêşedan. Özlem Yasak, Dengê Amerika.